Bo vê hefteyê em dê hevkêşa xwe ya şîkarî ya aborî meydanî dê vekin. Qezayek ji qezayên stratîcî yên bajarê Duhokê li Başûrê Kurdistanê em dê şîkar kin. Ka erê ji pêgehê wê aborî ve çend tiya girîng e bo aborê Kurdistanê, çi astengek li ser Girîngtirîn sekterên dirûstkirina dahatî li vê qezayê dirûst dibin û ew sekterên serekî hindek bihîratiyan em diçine nav heta ku em bizanin Amêdî bi çi dijît û bi çi abora xwe dirist diket û bi çi ya berniyas e li hemû başûrê Kurdistanê. Ji ser dîwarê qeza Amêdiyê bi xêr bin bo bernamê abor ez im. Bextiyar Ebdulezîzî. Stafê Abûr bo vê heftiyê qesta êk ji mezintirîn qezayên Êraqê, qeza Amêdiyê kir ku dikeve dûretiya 70 kîlometran li bakurê bajarê Duhokê. 10 kîlometran bo xwariya sinûrî ji bakurê Kurdistanê ya dûr e. Ew li sala 1862 ê zayînî bûye qeza. 1400 metran ji asta deryayî ya bilind e. Anku bi giştî û têkrayî ew qezayeke çiyayî ye zêdetir. Qezayek kiştûkal bi mîwe û berhemên xwe yên cuda ve dihêne dîtin. 11,000 kes li navenda qeza Amêdiyê anku li ser berê Amêdiyê dijîn. Ji ber vê yekê dibêjinê bajarê hezarxêzanî. Rûberê giştî yê qeza Amêdiyê digehe 2627 kîlometran. Şeş navçe anku nahyan digire xwe. 400 gund dikevin nava sinûrê qeza Amêdiyê. Bandora herî xirab ya aborî li ser qeza Amêdiyê ku diyar dibe di vê yekê de ye. Ji sercemê 400 gundan li ser sinûrê qeza Amêdiyê zêdeyî 200 gundan di bin kontrola hêzên PKK'ê de ne ku ev yek bi bandorên gelekên xirab li ser pêgehê aborî yê qeza Amêdiyê dihêne qelemdan. Ji ber ku qezayeke zêde bi kiştûkal û berhemê ajalî û berhemê çiyayî yê kîvî yê navdar e û navendeka bazarî ya germa navçeyê bû bi dîratiya mêjûyê û heta niha. Ev zerera herî mezin dihê texmînkirin bi milyaran dînarên Iraqî salane. Me wekû stafê abûr qesta navenda qeza Amêdiyê kir û geşteke meydanî me lê encam da. Heta ku em rolê vê qezayê di pêgehê aborî yê Başûrê Kurdistanê de diyar bikin. Ji aliyê kiştûkal, geşt û guzar, şwênewarî û heta rewşenbîrî û perwerde û fêrkirin jî bandora wê li ser aborê vê navçeyê çawan vegeriyaye. Eger hawkêşeya aborî ya Başûrê Kurdistanê de em behsa qeza Amêdiyê bikeyn dê çi rolê wê bînîn di pêgehê aborî yê Başûrê Kurdistanê de? Bi rastî qeza Amêdiyê berniyas e bi kiştûkalî û her wisa çendîn cihêt guzarî lê heye. Tekîd, terkîz bête dan û pîte bête dan bi va her du wara de qeza Amêdiyê dê rolekê yekcar mezin hebit û dê geşê jî ket û li aborî Herêma Kurdistanê jî dê mifayekî yekcar mezin bît li qeza Amêdiyê. Lê mixabin belku ez bêjim ev e bo mawê çendîn sala Ne seqamgirî an ne aramiya deverê kartêkirineke xirab li aborê deverê jî kiriye her wisa kartêkirina xirab li aborê Herêma Kurdistanê jî kiriye. Yanî li beriya ez bême programî di rêya sosyal medya de hejmareke mezin ya pirsa bo me hatiye li ser qeza Amêdiyê. Xelk dixwazin van bersivan bizanin. Ev dîmenê dîwarê Amêdiyê ku li ser berî hatiye danan bît degmen bît li hemî cîhanê. Bajêrek wisa neyê te dîtin. Em şiyayîne vî dîmenî bikeyne dahat rêya geşt û gozarê de heta bişên pêgehê aboriyê vê deverê hem bihêz bixîne hem jî rolê xwe bibînîn di dirustkirina dahatê de. Ev e bo mawê çendîn sal e lijneyeke taybet hatiye dirustkirin. Ew lijne bi piştevaniya cenabê parêzgarê Duhokê ye. Ev lijne karê wê nasandina bajêrê Amêdiyê bo UNESCO. Anku. Ev cihên şînwarî ye. Ev bajêrê hindey ciwan bête niyasîn bo cîhanê hemiyê tekîd ev e dê rûydaneke mezin e her wesa ev bajêr e demê daxilî evê rêxirawa hinde mezin ya cîhanî bûy ev e dê kartêkineke êkcar mezin hebe. Birêz Îsmaîl wekû herêmdarê Amêdiyê hîç carekê pêşinyareke wisa hatiye ber dest wekû qela Hewlêrê Kela Amêdiyê bihête valakirin, bibîte cihekî şînwarî, heta em bişê ne bikeyne milkê xwe bi tenê milkê hemû cîhanê bît û geştyar bi hejmarên mezintir seredanê bikin. Rastî wekû tenê bite cihê geştyarî an cihê cihekî guzarî ku bi tenê bo wekû şînwar, nexêr ev tişte nehatiye kirin. We bînim jî belku tiştekî bi zehmet bit xelkê qeza Amêdiyê bi taybet ev ê ser berî em bêjin girêdaneke ruhî ya hey li gel xane. Ew qîmetê evî bajêrî zanin. Xelkê Amêdiyê qîmetê evî bajêrî zanin. Ji ber hindê yê di nav şînwara de û ew hewl didin ne ku me hikûmetê me ev tewcîhe dayê belku ewel mala xwe tewîye kirîne ku bo parastina evan cihêt şînwarî. Heta ku em nêzîktir biçine nava ketwarê pêgehê aborî û bazarê qeza Amêdiyê, me serdanek înande nava bazarê Amêdiyê. Li wir ev geşta di nav bazarî de me encam dayî, me dixwest em vê bersivê bizanin. Çend ji sedê ji wan kelûpel û alav û ahên xwarinê yên ku di nava bazaran de bi geştyaran re dihêne firotin, berhemê qeza Amêdî ye ji pêkhate û dirûstkirin û destêkarî û bazarkirinê. Berêzan li nava Amêdiyê wekû bizdiseke kultûrî yê xomalî tête kirin, hindek ji kelûpelên xomalî yên Kurdistanî dihêne firotin. Em ê qesta vê dikanê bikin bizanin ka li Amêdiyê çi tiştekî Amêdiyê di nav vê dikanê de tête firotin ku bazarê Amêdiyê ji Amêdiya bît û bo Amêdiya bît û parey ji xelkê biyanî wergirin. Siya çawanî? Ser çava bira, xêr û silama. Çawanî baş î? Memnûn î ziyar. Ser çava bira. Tu xelkê Amêdiyê? Bele. Baş. Çend sal e tu vî karî dikî? Dibê berî nika me dikana gudê hebû li bin vê de. Geleş bin. Yanî karê we yê baş e. Sal e. Bes ev e teqrîben ev e 20 rojeke me vekiriye. Karê we yê baş e. Elhamdülillah. Kiryarê hey? Wî kelûpela jî baş. Baş. Baş e. Zivistanê kêm e. Çi di vîrî ve heye? Bele. Yê Kurdistanê bî. Ji dervê Kurdistanê nehat bî. Yê Kurdistanê xwedê tehîna hey. Tehîna Amêdiyê xwe ya Ev e tehîna Amêdiyê ye. Simaqa ye her yo dewrûberê ya gunda ye, mêwîj e, gîz e, ketke e. Yanî pitiriya ev kelûpelê di vîrê ve bibînî yê Kurdistanê. Yê dixwarinê Kurdistanê. Baş. Amêdiyê cihekê geşt û guzarî ye. Kêrçandinê têt. Aveka baş a lê hey. Erdê bilind û nizm ku cûrê cida cida yên berhemê kiştokalî lê bihêne berhemînan ew jî ye hey. Vîca min divêt ez berhemî bizanim çawa ye. Em ê nûke nava dikana te de zivirin. Em ê lê binêrin kanê çi berhemek ji van a yê devera Amêdî ye, çi neyê devera Amêdî ye, çi girîngtirîn ya wan e. Nûke em dij ji bêrê. Ji destpêkê Ji destpêkê. Bêjme te. Dij destpêkê. Eva nûke eva qeysiya, eva Amêdî çêdikan, mal çêdikan. Eva hilîkê di Amêdiyê ne, nav bîstanê tînin, kelînin û dikena sawka hilî. Siruştî ye. Ya siruştî ye, û dîte pore. Ew dîte pore. Bo Amêdiyê. Eva xwe dîte pore. Eva jî her yome ye, yanî yê Tu were vê vê alê min, tu were vê alê min da em çin baştir bibînîn. Bayîva Amêdiyê ye, fisteqa Amêdiyê ye, hink bîne esbiyeyê çiyay em têkel dikeyn û lê têne het bîte pore. Ew dû. Ev e jî Amêdiyê. Ev e hinar e. Ev hinar e tête kelandin. Tête kelandin û lê tête he. Bîte şabirman ya tirşe Mustafa gelek hecê dikin ew jî bîte pore. Sed ji sedê ya siruştî ye. Sed ji sedê siruştî ye. Baş e yanî. Bê derman û no derman e. Ev berhemê te gotîn neyê têk werzin jî. Nexêr. Di nava geşta xwe de gileyên xwediyên Amêdiyê berdewam dihatin guhê stafê abor. Ewan digotin eger girîngî bi dever û navçe û qeza Amêdiyê bi giştî bihête dan, em dikarin bi xwe pişta xwe li ser xwe bibestin di dirustkirina dahatî û peydakirina pariyê jiyanê de. Mezintirîn gileyî ya ku me dibihîst di nava Amêdiyê de têkçûna rewşa ewlehiyê bû ji aliyê hêzên pkk û şerê wan digel leşkerê Tirkiya li ser erdê qeza Amêdiyê ku zêdeya nîva gundên ser bi sinûrê wê ve hatine kontrolkirin û bêbeherkirin ji dirustkirina berhemî. Bijar Muxtarê Amêdiyê em ê em ê bizanin ka rewşa ketwarî ya Amêdiyê çawa ye û pêdivî çi xizmetguzariyê dîne. Bijar Amêdî ya li ser berek. Belê. Dewrûberên wê hindek deverên keskatiyê ne, hindek car jî dibine sinûr û hindek kêşeyên ewlehiyê jî li sinûrê Amêdiyê dirûst bûn. Belê. Aniha Amêdî çi dijîn, çi tişên abora xwe berdewam dikin? Aniha niha jiyara me ya bi zehmet e. Nuke jiyara me ya Amêdiyê sadê 80 ya li ser rotib e. Me çi jiyarê dînînin rotibin em ê mehsûr bûn. Çimku boçî em mehsûr bûne? Ber mesailêt emnî û ev sohbetim hatîne tê ro. Em mehsûr în em ê di vê ro me bes hîvya rotibo ve û çi dîmenî ne. E, siyahe ye siyahe jî ya tenik e. Amêdiyê siruştekê canê hey, erdekê qelewê hey, keşûhewayekê baranawiyê hey. Boçî hîn zîraetî nakin, boçî hîn terşûsewalî bi xwe da nakin, boçî hîn berhemê xomalî dirist nakin. Mama ev e zivrî te ve bo hikmetê. Eve tu yê nav xizînek o zêrî do hinûke li vî çiyoy. Eve xizîno zêrî ye. Berê xidê eve dorê gihîşkêne xizîne ye. Miletê me hemî pêjiyan totin gihîşt bir, kengirûk bir. Fêqiyê xwe, giyayê xwe, hemî tiştê xwe ji vêre dibir. Eve xizîne bû bû me hemî Miletê me vê jiyo. Yo duyê me rîbor hebû bi rezo jiyan, bi sêvê jiyan, bi xûxê jiyan, bi şûlo hemiyo jiyan. Bo hikmetê zivrît hikmetê berhemê me noşte çi erdo. Sêv soqit bû, xûx soqit bû, ziraetê evê ovî soqit bû. Yê dêm jî min berî nû kebû te diyar kir, ber mesuelêt emnî yê dêm jî ev e kerem ke ez sotim ez bême vê dirike poyîzê çenke ku gihîşko bibem. An Çenke ku kengirûka bem firûşim, an maziyê bibem, an gihîşkê bibem. Ev sihbete jî me neman, qefil bûn. Manê min got ber meseleyet emnî. Çi çi em çi meseleka emnî li vê Biro de ev menteqa hudûdiye. Menteqa hudûdiye. Menteqa hudûdiye birdûmana Tirkiye. Dihî jî nedî dihî jî ev e çiye bi rexme ve milet cemaet yê çûyne bi xwe kivarko an giyoy an şirketkê an lîşê li vê dike birdûmana Tirkî Êkê kuştî û du serkêt birîndar kirîn û her çende her rû halê me ev e ano ke ez sodim çime serê çiyoy ez newêrim çim. Vê dirke belkî cemaet heta ez hatîme vê dirke. Wekê dî em mehsûrîn em neşîm çim. Nûke ew nemaye. Mesela tu dibêjî rewşa ewlehiyê delî vê nade tu ev tişt e. Bes li beramberî vê yekê jî cîhan û jiyan ya pêş dikevît. Yanî baş e nûke wext duy demî geştyar nedihatin. Nûke hejmareka mezin a geştyar re tê. Ev jî do bi birê xwe diya mifayekî şî bazarî wergirt. Do bi birê xwe diya kem. Mifayê geştyar re jî ew jî bi hikmetê zivirî do wê jî bi te diyar kem. Me gelek findeq û otêl hebûn li vê dirke li bajêrê me. Ev hemî jî sîlavê findeq wextê sîlavê û înişkê findeq û ev menteqa me çi erdo nezanî findeq çi ne. Nûkeyê me hemî minhar bûn pîj bûn çi çavlêkirina hikmetê nîne. Ne çav dêrî findeqa du heye, ne şor'a du heye şor'ê me dirist çêdikin. Çi xizmetguzarî bo siyahê bo şûne ku bi siyahê jî bijîn. Siyaha me jî demirî, sîlav demirî, hemî demirîn zaten ev ketîne bes pîviya me aşî ve. Me aşî ve jî çavê me yê dil û pabanî baran ka dikan yê kanabanî dayê te xwarê bo me. Ev yekê ya dirist e. Yanî tu cihêlek bî, tu li erdekê wisa yê bi qele û pît û yê biha bî û tu li hîviya hikûmetê bî ratibî bidete te. Nê em jî Yanî we we qenaet bi vê axivî. Ne em jî xwe li hîviya hikûmetê nagirîn. Bes min gote te me la hewle we la quwete illa billah. Amêdiyê tu sanin yan beşekê sinûrê Amêdiyê. Ne ne hemî sinûrê Amêdiyê. Ji Bolinda bigire heta çiya siyaretîko ev menteqe xwe re mehsûr e ji Gorey bigire ji Metîna bigire hemiya mehsûr e. Ya hisareke nexweş de nisbet her gavekê dijminekê bû me têt. Hîn giştî mesela xizmetguzariya behs ken. Hîn çi daxwaz ji hikûmetê dikin ku bi we xizmetguzariya bigehînît bes ew xizmetguzarî stratejî bin ku bi rastî jî hîn pêdivî bin. Çi bi we hatiye kirin, çi bihête kirin heta hîn bişên pêgehê aborî yê vê deverê careka dî bi hêz bêxin. Xwedê heta radekê hikmet harîkar e digel me. Bes ev ezma eve çend saleke hatî, eve sê çar saleke piştî DAIŞ hatîn, rastî wez'ê hikmetê jî nazik bûye, tenik bûye. Em digel hindê ne, em jî hikmeta xwe berteng nakin gelek. Lazim e harîkar bîn digel. Bes hemî cara jî bila piçe hikmet jî harîkar bî digel me. Harîkar bît, hindek silfa bidete xelkê me, findeqekê ava kin, gazînoyekê çêkin, Harîkar bin menteqeke siyahî şelalekê tiştekî da hikmet ez bi xwe îstîfade bikim tu yê dî yê dî her wesa. Em dê vê egerê wergirîn eger hikûmetê harîkariya we kir hîn dê çi kin bo devera xwe bo abûra xwe heta hîn bişên careka dî vê vê qezayê rakene ser pêt wê û we minet ne bi hikûmetê ne bi qeyrana ne bi mûçeyê nemînît çinkî hemî gavekê hikûmet û qeyran û mûçe nebûn. Eva bo me bû delîl momo me xwe bi ristê vedît. Dirist e berî du sê sala mûçe bûn me hemî îtîmada me mol ser mûçe. Nûke mûçe neman lazim e min gota de hikmet harîkariya me biket em do birincî bikin em do dexlî bikin em do zîraetî bikin do em siyaheta xwe bi quwet bixîn hemî şûra hikmet harîkariya me biket ez ê minekarim em memnûnîn û gencên me yê dua dikin ev e bibîtin do çavê me nemîn tel mûçe û hikmetê ve. Xwedê nûke goyê xwe bidê menteqa Amêdiyê jiyar gelek wana xweş bû. Ya ne xweş bû ev rûke destpêkê wextê ev hemî bûna muavaf, hemî bûna xidan miaş, cihêlê nûke ev cîlê nûke rad bîtin eynî cara nûke meselen dij xwe bêjim kurê min sibehî bikevîte merheleka berteng neşitin wê kurî pirê vebetin. Û ya duwê jî mujtemeyê Amêdiyê êdî rez û baxê xwe hemî berdan, kes tişûlo naket. Yanî sebeb çê, sebeb bûne ev qimbêle û hatin û çûn û filan û Zanî siruştê Amêdiyê wekî hewraman e. Siruştê Amêdiyê ez heş hewraman dikim, ez heş dayîmen cê şaxewî yê çiyayê dikim. Xwezî ji xêre ku Xwedê re hanûke min ez xwe re dibînim. Bar bike çim mala xwe bime hewraman. Hingî wextê ez bînim xidanê kero bi kero cû dikin û bi go cû dikin ez gelek pê pê xweş dibim. Çimkî ev e jiyara we dê berdewam bîtin. Hingî meselen sibey ev hikmete nemînîtin, ev wez'e jî nemînîtin, ew dê her jiyara xwe berdewam bin. Dê şên jiyara xwe pirê vebin. Sibey ev hikmete nemînîtin, mişkileke arîşek bo me çêbîtin, mujtemeyê me neşitin çît ev cihêlê nû kevçin cût û kêlana bikin û dexl û pavên. Heta 2003, 2004 min dexl tavêtin. Min dexl tavêtin jiyara min li ser hindê bû masam eyalê xwe bi xwe dikin. Bes a cîlê nûke mane sef. Cihê daxê neşim ken. Amêdiyê cihekê geştûguzarî ye. Belê. Tu yê di nav bazarê Amêdiyê de. Belê. Ev xizmetguzariyên ku Amêdiyê û Sîlav hatîne kirin û xelkekî zor em rojane ez ez xwe yê dibînim wek ustad Gawir em ê dibînin xelkekî biyanî zor li vêrê heye. Ji xizmetguzarî geştûguzariya çawa ye? Xwedê rengeke ez bêjime te geştûguzar yanî li qeza Amêdiyê gelek lixoz e. Sebebê lixozbîna wê jî yek ji wan ew e vehewandina xewê li qeza Amêdiyê gelek kêm e. Me çend motêlekê teyn, me çend otêlekê teyn bes yeker ez berê xwe demê grûpê siyahî ev ê ji dewrê Bexda tên meselen li Basra tên, Necefê tên, ji Kerbelo tên. Grûp ne meselen neferek û du û çor û deh in. Gelek caro yê pêk hatiye 500 nefer o, 400 nefer o, 300 nefer o. Renge dihêne vê re dibêjine mirovî me cihê vehewandinê divêt. Heke em bêjîn dê çor menşe an pênc menşe ezetir, Qilqez û Omêgê bilo şeş menşe ezetir nayêne hewandin. Ev ê em bêjînê post û 40 neferî. Û rojane hîn nav bazarê de çenda dibînin? Eger hîn bêjin têra çara pênca hey çar pênc paseka û hîn rojane çenda dibînin? Gelek cara di rojanê tovîn de min ê dîtî heta 18 posa jî qesta parka havîngeha Sîlavê ya kirî êk car êk roj de. Bes heger em parkeka meselen berfirehtir çêbikey yanî bi rêka hikûmetê me gelek cara daxwaziya xwe ya gehandiye me yê gotiye parka Sîlavê ya berteng e û cihekê yanî hindeyê xweş hindeyê bi nav û deng Sîlav bes mixabinî ve gelek cara me ev ya gotî ku hikûmet xwe li vê parkê bikete xwedan meztir lê ket. Berfirehtir lê ket û do xelk pitir qesto vê hovîngehê bike. Belê û nisbeto mûtêlo min gote te me ya hey mûtêlo Sîlovê avo mezin wek findeq ve findeqo Sîlovê ve 18 şiqe ve yo pêk ve girê doye. Ev findeqo Sîlovê yo hatiye îhmal kirin bi renge eve çend sal e. Eva wa kevin. Belê eva ji sala 91 were heta nû ke ev findeqe yo ji pekeftiye yanî yo pîş bî. Çi tê do nemaye. Eve çendîn cor a me gote hikûmeta xwe ku bo me vê findeqê nîjen kene ve bi rêka yanî muqawilekî bît, bi rêka semedarekî bît, bi rêka hikûmetê bi xwe do bîtin, bi rêka geşt û guzorê do bît bê çêketin hema her her geşt û guzor xwe xwe lê bikete xidan bes ya bê xidan e heta nuke. Ew dê gelek dewir hebît heker ew bête çêkirin. Ev otêla nuke em em dibînin. Ev otêla her gel hindek cihê dîtir bi rêka rêveberiya giştiya geştogozarî ya hatiye dan bo belînderekan bo mustesmirekê em bêjin. Ev mustesmire î mulzem e. Ev ê otêlê nîkir û wa tiştê dî û bo mawê çend sala ku mifayê ew jî lê bigirit û kiriyeke salana hikûmeta Herêma Kurdistanê lê wergirit. Lê mixabinî be ev e sala 2004 dê ev kare hate îmzakirin, ev eqde hate îmzakirin navbera mustethmirî û rêveberiyê de. Lê hatina DAIŞ'ê û hatina awara ji li Şingarê neçar bûn ku jimareke yekcar mezin yê awara li van cihên guzarî û li vê otêlê û hindek otêlên dîtir û hindek cihê dîtir li înişkê we akincî bin. Noke em li gel van awara rîniştîne û me tifaq jî li gel kiriye. Nîveke van xêzana me yê rewaney kempa kempekê li Şêxan kirî kempa Mam Reşan. Ev ê mayî jî em ê em ê li ber van roja da cihekê bînin ji ber ku ev weberhêner ev mistethmire yê tê gazindêj me dikir yê dibêjit ev e ev sala hemiyê yê ji min çin û min dibêt ez dest bi karê xwe bikim. Wane ya Xwedê ev sala dê dest bi karê xwe. Xala ji hemûyan zêdetir serinca stafê abûr kêşayî ku di her cihek û direke Amêdiyê de em digeriyayn, me dipirsî, Amêdî di çi de nasnava xwe dirust kiriye? Yekser xelkê wê digot, Amêdî di dirustkirina tehîneke degmen de navê xwe di nava cîhanê de belav kiriye. Li pitiriya welatên cîhanê tehîna me berbilav bûye, ji ber ku dirustkirina wê kareke taybet e, tenê Amêdî jê dizanin û sirûştiya wê sed ji sedê ye ji pêkhat û dirustkirina navçeyê bi xwe ye. Ev naznava Amêdî ye di dirustkirina berhemekê xomalî de ku li seranserî cîhanê bêdeng vedabît. Em şûlkên bi ovê bi doro diqelînîn kunciyo. Doro ji menteqê dikirîn ji cûtyorê dixwe ji dikirîn û ew pore bi wo dimînîtin. Em kunciyê dixwe he dikirîn ji menteqa Amêdiyê. Pore ew dimînite nov xelkê me de bû cûtyorê di me dimînîtin. Ew kuncî axtê em dikirîn şwênê em si'reko piçeko giran dikirîn yo menteqa me. Yo dî yo ezan e yo Ukronya û Afxanistan û Pakistan û yo devera me ferqî gelek heye digel wê. Yo me ova wê yo tazî ye, çêkirina wê û çandina wê û tama wê gelek xweştir e yo tehînê. Em wê dikirîn tînîn tê de şût dikeyn. Tînîne ew porê me hemî mînî porê xwe em deyne cûtyorê xwe xelkê menteqê. Wekê dî em tînîn wextê me şûl jî kê li vêrê oşê me oşê ovê ye. Menteqa Omêdiyê tête niyosîn oşêt ovê yê dikevin. Yani ev e oşê Îsê Delal li vêrê bû teqrîben qurnê 16 zoyînî li vêrê bû. Ev cisre Îsê Delal çêkiribûn. Û piştî hingî jî ez ê rabûyim teqrîben ev e 17 sala ez jî şûl dikem min oşê donoye Hep novê Îsê me yê vekirî li nav cihê xwe û em tê de şûl dikeyn. Heft pênc korker jî me yê tên gel me şûl dikin li ser oşî. Em xwe jî tê de şûl dikeyn û bi destê dixwin. Wekî di jî oş ovê şûl diketin û bi doro diqelînîn. Ferqê ya hey mabeyna oşê ovê û yê kerhebê oşê ovê nagerim bin. Her ovo li bin yê taziye tehîna wê nohête sotin. Û bi doro jî bi qelînê di gelek ferqê ya hey ku ker hebê bête qelandin. Çawa tu çayeka wisa se pelo vexwî lê tomeka xweştir jê hêtin an se xozê vexwî an se ker hebê vexwî. Birincekê çêkey se pelo an wekê dît yanî her tiştekî ser ogirî bî se pelo bî xweştir e şiyo dîtin. Tehîna me jî em wisa diqelînîn yanî bi doro tête qelandin û bi ovê tête hêrandin û kuncê di menteqê. Çimku novekê gironiyê hey û novekê befreh li devera Omêdiyê tê tenyosîn hemî bi tehînê. Xwedê tehîna me çîte hemî hemî dinyayê. Yani ya çûye Astralya, ya çûye Amerîka, ya çûye Swêd, ya çûye Almanya, ya çûye Danîmark. Ev rûke cemaetê Almanî hatibûne dev me. Ev rûke hatibûne vêrê rîniştine xwarê li dev me û gelek keyfa teswîr kir û teqrîben 20 kîloyek wisa jî bi xwe kirî. Kosterek bû hemî hatin yanî ecnebî bûn nekê dî digel bûn. Tehîneka geleka sivik e. Jêvebûna wê ji nanî yan ji wî tiştê ku tu dike di nav de diyar e. Ji ber vê yekê ev roniya pê ve diyar sed ji sedê ji normaliya wê diyar dike. Tenê kunciyê tatîne bikarînan. Kunciyê di xomaliyê dere yên qeza Amêdiyê ne. Aş yê qeza Amêdiyê, destê karî jî yê qeza Amêdiyê û av jî ya qeza Amêdiyê. Firotina wê jî li qeza Amêdiyê tête firotin. Yanî 100% wekû navçeya Hawraman ku dikeve ser sinûrê di nêvbera Başûr û Rojhelatê Kurdistanê de ev jî li devera Badînan wekû wê ye. 100% berhemekê xomalî yê tenduristî yê paqij. Wekû ew dibêjî zêdeyî 27 mifayên vê tehînê ji aliyê rêveberiya tenduristiya Duhokê wekû lîst bo xwediyê aşiyê hatine hinartin ku pesna vê tehînê dikin tiştekî tendurist yê serkeftî. Ev ji berhemê kurdewarî ye li vê deverê roniya wê ya diyar e tiştekî normal e. Çawa jî me? Pêdivî çawa jî nake? Hema ve derman e, ve hema bixwe. Vallahi ne, wekî cemaetê gotî wekî sêvêt ber oyel bi heştê ne wek. Baba konî zekê ya. Hece tehîna wê ji sabra welê hat.